Zozan, zozan, lele zozan, lele zozan. Zozan, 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 lele zozan, bexê cayanê. Zozanê me xweş. Ey zozanên me xweşin, lele zozan, lele zozan. Zozanên me xweşin, lele zozan, bexê cayanê. Zozanên me xweşin, lele zozan, lele zozan. Zozanên me xweşin, lele zozan, bexê canê. Ey peşkoy 26in, lele zozan, lele zozan. Peşkoy 26in, lele zozan, bexê cayanê. Peşko 26in, lele zozan, lele zozan. Peşko 26in, lele zozan, bexê canê. Dostana ke haşim, lele zozan, lele zozan. Dostana ke haşim, lele zozan, bexê cayanê. Dostana ke xweşim, lele zozan, lele zozan. Dostana ke xweşim, lele zozan, bexê canê. Zozan gulek sora, lele zozan, lele zozan. Zozan gulek sora, lele zozan, bexê cayanê. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan îro jî meydan belegê eşîra qeşîra girêdayê Quleban bajarê Şirnex bakurê Botanê em hatine dawiya bernama xwe. Seveya xwe birîndar ji nav dilên heweyên evîndar bi xemla çiyê cudî gabar ji nêv nêgiz û sûsin û bebînin meydan belegê ji her 46 welatên cîhanê silav û rêşa re pêşa rojê de gundê diyê jî de zozanê diyê jî de dîsa em pîşbeyê hene em mêvanê malê hene silav û rêşa re xatirê hewe. Belê temaşevanên hêja em niha li meydan belegê ne. Meydan belegê jî zozanên Quleban in. Dema mûl xwezayê Botanê gerê pêwîst nake ez ser nîqaş bike. Pîş dîmenên hevalê qemeracî ve hûn hemî dibînî. Birayê min tu ser çava xêr û silamet bî mêvanê me. Gelê sabî hevalê Mehmet. Em jî spasiya we dikin hûn hatine zozanên me qeşûriya. Hûn bûne mêvanên me em gelek keyfxweş in. Şûrê heta vêrê hûn ser serê me ser çavê me hatin. Em pana we gelek keyfxweş in. Gelek spas. Gundî û cîran û hevala got dengê wî gelek xweş e. Bêje stran ce way evîndarî tu bijî em gelek keyfxweşî û kerem ke. Kerem da. Mehme cane mi go weze hatî me berderî lê. Haylo derve nebû. Mehme cane mi go weze hatî me ber pencere lê. Haylo fayde nebû. Keçetîne min gote dilê min kîriye pûşê payîza agir berdaye lê. Ax lo qet reş nebû. Bêje deyar yar deyar yar Ah mehbê dînê Keçê canê min got ez nexweş im lê Ay lo roj be rojê Bêje deyar yar û deyar yar Ah mehbê canê ay. Wey tu gelê sax bî. Rastî dayê jî ne li vê de ye. Rojîn jî ne vê de û Naza jî ne li vê de ye. Ew her sê hevalên te li vê de biya Te xweş tê bigota. Aynen o ye mamosta delal. Îro tu sêwî mayî li meydan belengê. Lema tu hilê xweş nakî. Ez mama ez ê mayî me bitin êrê walla kako bikin. Çilê kanûnê em tê rexte maşallah ew dengê welê xweş lê vê meha hezîranê holê xweş hingê hî xweştir jî bî. Xwedê teşekira te me xweşî jî ya wê. Tu her Gelê sax bin. Em spasiya te tî tu ser her du çavê me hatî. Ser û çavê te nêşin û ser serê me ser çavê me hatin. Hac baxav heya baxav lê leylanê û hoy leylanê. Hac baxav heya baxa lê kir go derdo dermanê. Xweş nabin dewsê daxa lê leylanê biha leylanê. Xweş nabin dewsê daxa lê kir go derdo dermanê. Berçem berçem têçê me bi lê lêlanê oy lêlanê. Berçem berçem têçê me lê kêlgo derdo dermanê. Mêvanê bi leylo bûme bi lê leylanê bo leylanê. Mêvanê bi leylo bûme lê keyf û derd û dermanê. Ber av ber av dibezim lê leylanê ho leylanê. Ber av ber av dibezim lê. Belê temaşevanên hêja wey hûn dibînî birayê me pazê xwe çawa dibirim hiriya wî em ê çendî pirs jî bikî. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nasî. Hecî Fehmî Elmûnê. Bira Hecî Fehmî tu kî miletî, tu kî eşîrî, tu ji kî gundê yî? Eşîra Qeşûra me, gundê Elemûnê me û ev e meydan beleke zozana me ye. Em duye hatîne vêrê. Pêr jî em li vê edê jêrî bûn. Em bi dibêne Sehê Geraha ya Warê Reşa em li wêrê bûn. Ev e çend roj bû em li wêrê bûn. Şeva dî jî cem da çêbûyî. Xwe me îro gêra reşa me seyrana xwe kir û me got em ê bi hûlê bigerin me ve tu dîtî. Hûn ser çava hatin, hûn gelek bi xêr hatin û û em gelek pê keyfxweş in û em pê gelek dilxweş in. Û me divêt ev şevê jî hûn mêvanên me bin. Me berxa îstîya jê kiriye, hûn goştî li dev me bixwin û hûn ji zû dî biçin. Tu her hebî em spasiya cî bawer ki em çi kî zomê pazên me şer jî ki berxê me jî ema ev keyfxweşiya hûn didî me ji ber hemî tiştên dinyayê bane. Hûn her hebî, hûn her dem xêr û xweşî bî. Hûn jî hûn ser çava hatin, ser serê me hatin û kerem kin em ê çina zomê jî bila biçûkê lêre Ev tu ji me re behsa baranê xwe bikî tu. Çi rohlî dibirî, seb çi tu dibirî hiriya wî? Wekî biharê nixte nehatin vê biharê. Piştî nixte nehatîn me neşe heywanî bibirin û em zû ser kevtin ne wextê ser kevnê bû. Em zû hatin ev sala qerese çêdibû. Ji ber hindê me jî baranê xwe pozê xwe me neşiya bibirin. Em ê ji dû dê pozê xwe dibirin. Bêwextiyê jî bo me ema em mecbûr in. Belê. Baranê riser ev ne weye? Bi barankî boz e. Baranê boz e. Baranekî boz e belê. Temaşevanê hêja hûn dibînî. Xal xal e bêneva. Em ê vî kevlê hiriya wê îşev em ê bibirî. Em ê xwe bipîçî. Heta sibehê hene em ê req bibî vê der. Sarma tinê ne wele birayê hecî. Belê. Destê te sax. Tu vêje tu cewil zîgê wî nadê îşila. Ne bi izna Xwedê em zû bi zû em na nabirin pozî. Belê. Maşila heve birayê min ji xwe te çêkî maşila destê te her sax be. Maşila hîç cewlî neketiye. Nexê. Nakevîtin û izna Xwedê jî nakevîtin eyvallah. Baş e bir temaşevanê hêja hûn dibînî birayê me heriya xwe dibire. Ka ez ê bikore bibire deqeke bigere. Kerem ke. Belê. Temaşevanên hêja. Belê. Ez hew dil nahêle bibire be cem nihol em îrê baronê te bidirînî. Ne biz. Tê bijî baronê min te birîndar kir. Ez nevîre. Hûn vê gavê ser jî ke cem wana bîj. Xwe kêrge bidin. Kam şer jî. Ke kêrê de kerem ke de deme wala deme bî. Bismillahirrahmanirrahim. Tu sax bî mama em spasiya te dikê tu her hebî. Em jî hin ca hin heney dikî temaşevanên hêja. Hûn her ca bikenî. Ev çend sal e her dem hûn xemgîn în. Derd û kulên dinyayê, qehra dinyayê hûn dikişînî. Hin ca em hin esprî dibijî, hin henekê em dikî. Heval dema me temaşe bikî bikenin û tu gelê sax bî em spasiya te dikin. Em jî teşekkura te hewe dikin hûn ser serê me hatin ser çava hatin. Kelaken em çina zomê şîve jî bixwin û paşê. Sax bî spasiya te. Mariye çê nabîtin. Tu her hebî. Belê temaşevanên hêja em dengê botan îro jî nêv eşîra qeşîra miletê me yê Elemûnê çend gotin û nêrînên wan em ê bêriyên meydanbelegê de ji wan bistînîn. Dayika min navê te bi xêr? Koçer. Maşallah ji Xwedê re ev navê her kêl te kiribe ez destê maçî dikim. Koçer e û nêv koçer de nêv xwez daye. Navê wê te şîrîn û dewlemend û xweş min dinyayê de nedîtiye. Wî dayê wextê min neke destî nema wextê. Wellahî dayê. Em navê hini dayikên xwe pirskî hini qaze ne hini kofî ne hini sofî ne hini ordeg in. Yê te koçer e tam tu nêv koçeriyê de wî. Kakup ke erê wala. Min jî ev navê her kêl te kir. Xwedê nizama tu zam dey baba. Tu biçî mal lêkolîngê ser bike ev navê her kêl te kiriye. Xwişka koçer, dayika koçer, koçerî xweş e, nexweş e. Xwedê baş e manê ma jîna me ser hindê ye ma min tone ma kame kuçe. Ve çend meh tu ji Elemonê hatî vêdê? Ve nêzîkê heyvekê ye. Belê. Maşallah mehdê te xweş biye vêdê. Qesab navê Xwedê ji vêdê hêdî neçe Elemonê. Ma tu biçî çi bikî heçî Elemonê te temaşe bike yê çadirê xwe bixin ereba do bên vêdê. Ne em ê ji vê taniyê li hatî barê. Maşallah ji Xwedê re xwişka koçe heqa mehdê xweş biye. Temaşevanên hêja miletê Elemonê eşîra qeşîra hemî werin meydan belegê pazê tune jî werin. Heçî pazê û tune jî em ê zikat em ê pênc bizina bidî û deqene pî jiyan bikî ne baş e. Belê belê wallah me hindê. Lewla tu sax bî spasî te. Xwedê ji te razî bî. Navê te bi xêr? Besna. Xwişka Bezna tu ser çava hatî halê te rewşa te çawa ne? Te û çavnêşin tu jî gela bi xêr hatî ser çava. Bêrîvanî xweş e ne Walayi xweş e. Gela xweş e. Biznên hevala koçer tê te tinê nehatin. Ev ne bizna te ye? Ne ne ya min e. Hema ya kê bidûşe? Ya Eyşe hema em ê bidûşî. Xwişka Eyşe qisê nerêne hema em bidûşî. Me dostum. Bêje bila bizina me xwişka Eyşê bidûşi bila. Bila. Xwişka Eyşê kî jî bî? Ya sêriye. Ya sebêriye. Ev jî hatiye lema çi sebêriye on? Ez bijî ji hemû zîrekte lema hede sebêriye. Ey wala gele zîreke. Şevera strana jî dibijan no bijî. Xudê no em strana nizanin. Ez bijî mehedê dayika min ya strana hema te strana bit. E tamam e. Em spasiya te kî tu Se serê min se çavê min daw. Tu sax bî spasiya te kî. Serê min. Xuşka min. Navê te xêr. Navim Beyaz e. Hema bila bêrîvan be an bila zûzan be. A dayika min kûçe ye çiqa navê xweş e. Xwedê xuşka Beyaz em ê navê te cida bikî. Bila bêrîvan be an bila zûzan be. Xwedê navê Zozana nedên sem Zozan nevên. Xwedê ez gel hij navê Zozana jî tu ez hij Zozana jî tu ez her dem tê Zozana. Beyaz bi şemî çêtir. Xuşka Beyaz halê te rewşa te çawan e? Baş îdare Xwedê ji te razî bî. Sax bî. Bica gundî û cîrana got nêv me de şaîr, dengbêj, hunermend ew e. Bica seb xatirê me û dengê botan hema tu welê kurtayî tu çi bijî me qebîl. Zanim Xwedê ji bîra min çû ya min zanî jî ji bîra min çû. Hema te çi got ew e. Bîje koçera ser koçeriya strange welê bîje xuşka min. Nizanim hemî ji bîra min çin. Heke şivan bê jî dimê vegerin. Şivan bila bê jî dimê vegerin. Bila şivan bên mê vegerin. Bira em ê lî vegerînin. Bela xwe ji vege. Bira em bela xwe ji te venokî. Paz jî sekinîne feqîr em jî sekinin. Dengê te Xwedê were quzilqurtê jî bidibê tu bijî. Nika Ew kî ye şwê vetê o, ew kî ye şwê vetê o. Kî ye ji wê vetê o, ew kî ye ji wê vetê o. Şala mûşil piştê o, şala mûşil piştê o. Şala mûşil piştê o, şala mûşil piştê o. Nehera. Bazê kêw kêl milê o, kerê kêw kêl milê o. Bazê kêw kêl milê o, kerê kêw kêl milê o. Bazê seîl milê o, kerê seîl milê o. Bazê seîd milê o, kerê seîd milê o. Ew kî ye verîl dîftê o, ew kî ye verîl dîftê o. Ew kî ye verîl duftê o, ew kî ye verîl duftê o. Beyaze verîl dîftê o, beyaze verîl dîftê o. Bêrîvan el duftê o, bêrîvan el duftê o. Şîrê misrîl biştê o, şîrê misrîl biştê o. Şîrê misrîl piştê o, şîrê misrîl piştê o. Erê wala teşekkür ettim. Her sağ bî. Ne ne bes. Tu gelê sax bî, maşallah ji Xwedê re dengê te gelê xweş bî. Dengê te her dinyayê bi. Ez dengê te û rengê te her dinyayê bi, ez destê te maçî çê tu gelê sax bî. Ser serê min ser çavan min xêr hatin ser serê min. Xuşka Zozan em spasiya te jî dikî tu her hebî. Gelek xêr hatin ser çavan. Ve me navê wê kir Zozan. He bila Zozan bîn ma dikulek. Bila tu sax bî tu her hebî. Xuşka me Sebêriyê mezinê berpirsyar heve navê wê çi xêr? Xuşka Eyşê. Hûn gelek xêr hatin ser serê min ser çavên min me gelek şeva minete hûn ana zozanên me. Ev 40 sale 40 sale nehatîm me eşmî ev sale hatîm. Dest û tilen me peqîn ser û çavên me peqîn. Deqoya nexweş nebîje. Em sibê xweş dikî tu ve ca nexweş nebîje. Bişe xweş e deqe ne milat hemî Serê me hatî ser çavên me hatiye ve zozanên me ne mitana ve zozana. Ana ser kewalê xwe hema çi îşi dînîn hema ve ma min ku bêjin. Heçî me temaşe bikê jî xwezî ji xêr xwe direm şûna xuşka Eyşê û hevala Zozan biya û hevala Koçer biya em wa zomên meydan belegê de biya. Belê. Xuşka me dibîne meydan belegê maşla keviyên berfê Belê belê. koviyên meha hemî der xwe belege tam tam navê vê de ser ve zaten. Verde gelê xweşe meydan belekê ye û ya xweşe zozanên me qedîm ev hende sale min tênê û. Gelek xweş e. Tu sax bî spasiya te dike tu bînî xêr û Razî bîm gelek ji te min e ser çavên me xêr û selamet in gelek xêr hatin ser. Navê te bi xêr? Navê min Hesen e. Birê Hesen tu çawa nî tu baş î? Em nabêjî heçî zozan a em nabêjî tu çawa nî tu baş î. Ez çingo dibînî çiqo xweşiyê dane ew cihê we xweş e. Xwedê ji we razî bî hûn ser çava hatin hûn gelek bi xêr hatin em gelek baş in. Em gele teşekera hewe vî qenalî dikin hûn hatîne vêrê em meydan belekê ne zozana eşîra qeşûra ne. Eve warê kor kemala ne, warê elemûnya ne. Eve pezê elemûnê ye, bêra elemûnê ye. Ev cemahîre jî hemî mirovên me elemûnê ne. Navê elemûnê çira navê wê elemûnê ye? Wala hema dibênê elemûn Weke dî li navê dewletê li qeydê Andaç e. Andaç. Belê. Tu ve çend sal e nehatî Vazûma? Tu an her sal tê vê dê? Ez par jî hatîme, îsal jî hatîme. Ev ve sê sal e ez hatîme vê meydan belekî. Beriya hingê min tane zozaneke Melkanî Spiyê bû, ew ne ye xweş bû. Ev meydan belek ev sê sal e min tênê piçkê Nexweşî dinyayê de hebû beriya hingê em nedihatin. Belê Xwedê quwetê bide û tu Xwedê ji her dem hewe xêr û razî xweşî bî, be. teşekira hewe dikem, hûn jî gelek bi xêr hatin. Sax bî Em spas. gelek bi hatina hewe memnûn in vê hatinê. Sax bî spas. Bro navê te bi xêr. Navê min jî Hesen e. Maşallah milgê Hesen milêdê Hesen. Hema bila ez jî Hesen bi. Dê kerem ke. Bila ez Hisên bi. Ser çava hatin bo qenalê hewe, hûn ser serê me hatin, ser çava hatin. Em gelek ji hewe memnûn in bo hanina hewe û dengê botan û ser çava hatin. Sabi ez dest te maçî dikim ama tu her hebî. Ser çavên matî bira. Her demê jî deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên botanê em ji hewe re xizmeta hewe dane hûn kengê bankî me em bên ne hewe jî. Em gelek teşekura te dikin ser çava hatin. Jiyana te çawa dimeşî vê Xwedê jiyana me hema ser hevî heywanî ye. Belê. Em neyne vêrê jiyana me nîne, ma min ku ke. Û ava me jî nîne, ava befrê ye. Xwedê hav em duyê hatîne vêrê. Gu em ê bar ken, piştî deh roj dî gu em ê bar ken, ava me nema, ka me kî ve çin. Xwedê wekîl e. Ma min Berf zehf e, heta pahîzê jî berfê dihe. Nayê te, qenal nayê, nayê ne. Xalê Hesen, em xweş dikî, tu nexweş dikî. Ji kima çi bikem? Hem he em ê xweş kî xweştir e lo. Xweş ke kerem ke, ey Xwedê. Ma çi ji nexweşiyê va tê? Dinyayê de, dinyayê de ji huzûrê xweştir tu tişt tunîne. Wela yewe ye eyn e. Xwedê Teala ji hemî tiştê pêtir huzûrê bide miletê me hemîçka. Rebbil Alemîn vê nexweşiyê jî ji nav Bütûna Îslamê raket bo xatira pêxemberî. Tu her hebî bütûnê dinyayê rakî ne Îslam tenê vê dinyayê de jiyan dike. Ji xwe çi nexweşiyê hebî Xwedê Teala ji nêve hemîçka de derêxe. Çi ji nexweşiyê nexweştir nîne. Tu sax bî bimîne xêr û xweşî. Ser serê min ser çava hatin xêr û selamet. Belê temaşevanên hêja em dengê botan îro li meydan belegê me yê meşka xwe em ê bikeyî û çend pirs em ê ji xwişkên xwe bikî. Navê te bi xêr xwişka min? Hemiyet. Xwişka Hemiyet tu ser çava hatî, tu xêr selamet hatî, Xwedê quwetê bide. Maşallah zûzanên hewe gelek xweş in. Xêr hatin ser serê me, ser çavên me. Erê bi Xwedê dixweş in. Ya bav û bapîra me. Haza hatîn hêwe hewarê day bavê min nezan me şûn warê tu. Ber çend sal e tu nehatî vê malê tu an her dem tê? Ez ê biçûy bûm ez hatî hej nû deza ro hatim. Ber çend sal tê he? 50 tê heye? No sih tê he. Sih tê heye. Ve sih sal e nêgot tu tê. Erê Xwedê ez Dema tu hatî vê de ve sih sal e te ev zûmên he nedîtî. Ewilê bîra te çi hat? Xwedê hema bîra day bavên min hatû ya berê hatû ez bi hinekê li wê re hel genco girîm navê wê genco ez berê xwe de şûnwara ez girîm û em et hatî bo berê xwe bidene ve da şûnwarê. Yanî ew warên ne ew biharên borî ne. Erê Xwedê we ye ka ku bikin. Belê rast e Xwedê Teala bixe nasîbê hewe her dem hûn bê va marên xwe. Em hatin piya û dawara û vê gavê bi ereba tên xweş e. Çi çi bînya te vê de bûye yanî? Belê, erê wala. Yanî yên çûn ser dilovaniya xwe hene, yên emrê Xwedê kirî hene ne weye? Belê ku hindekên ma hinde galiba yê çoy Xwedê ew ê tu. Xudanê tu wara bo sûndê nemayne. Em jî dê çin, ew jî çûn her. Tu ji Elemûnê hatiya? Wala ez ji Aştê hatî. Aşûtê. Ez Elemûnî me, ez ji Aştê hatî. Birakê min ê lêre ez han me ser. Wê devla tu ji Aşûtê heta Meydanbelegê ser çavê me hatî xêr û silamet hatî. Tu ser serê min hatî, tu ser çavên min hatin, hûn her hebin. Xwedê keyfxweşiyê bidet. Keyfa me gele hatib han nate. Tu saxbî spasiya te dikim saxbî. Bira navê te bi xêr? Navê Mekîn. Birayê Metîn Xwedê quwetê bide te. Gelê saxbî bira hûn jî gelê bi xêr hatin ser serê min ser çava. Tu çi dikeyî holî? Ko dewê xwe bikeyî vê holî? Em ji anê vê harîkara dayik û bavê xwe bikin. Bêje dema min holî bikey mos mos strangê nabijim mane her mos strangê dibijim. Belê wala ez dibêjim sana. Ê kerem ke. Koçera barkir Esma melvara Merê girt û meşiyay Xwedê rehmê nemay. Esman bê Xudan Xwedê rehmê nemay. Dil û navêm heliyay Xwedê rehmê nemay. Ay bêbext felek Esma me li waray Avê sevilê xwe Warê derdan û xemay. Dil û navêm heliyay Xwedê rehmê nemay. A çavê min zihabûy Aj girînê av tên hemay Ay bêbext felek Ez mame li weray. Meydan Belegê ser tangê ne temaşevanên hêja û delal. Ev zûmên eşîra qeşîra ne, eşîra giran. Çend nêrîn û gotinê birayê xwe jî ez ê bistîne. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas Resûl e. Resûl e ser çava hatin gelekî ser spas bîne. Resûl keyfa te, rewşa te. Em nabijî xweş e û nexweş e. Yên vê meha havînê, vê meha biharê va zûm û zûzanên xweş da, ez nabijî xweş e û nexweş e. Ez pişta va va dibînî çiqa xweş e. Belê ser çava din hevalê Mehmet em gele spasê hewe dikin bo dîtina hewe bo hatina hewe em gele pê memnûn in. Ev jî zozanên me ne meselen hûn vêrê heywanê me tê de vêdê îsal jî me mêşîna ne vêrê. Zozan gele xweş in û hewayê xweş e, giyayê xweş e û hêkbînê vêrê doğal e em bêjin şekersiz e li vêrê. Em jî gele yani zozan me tilê ve wariyê berê bûn berê mesela beriya 40 20 40 sala mal tane vêrê heywanê û zêde bûn hovê gavê nayên kêm tên. Tiştekî em bên dîrokî ye mesela wekî em bêjin warê babê me bapîrê me em gelek pê memnûn in gelek keyfa me pê dizanî. Em gelek spasiya wî dikin. Ev 88 ê vir de niha nivîdî. Ev ê nêzîkî sih û tişta sala niha nivîdî. Ev pêşe sala milet tê mesela weha zozana Elemûniya Korkîmana tênê, zozana Geremû Selwêj tênê ew jî tênê vîrî. Sala 1988 heta niha nehatine bêdê. Belê piştî hingê hatin mesela em bêjin toplu ne hingê were kêm tê mesela her gundekê du sê mal sê çar mal tên mesela li Korkîmana wiha Elemûnê li were hene. Li Arokşê jî hene. Îsal li Elemûnê Geremûsê jî nehane. Îsal jî me mêşxane ne vêrî. Duruma me gelek xweş e. Hewayekî xweş e. Min got em nabijî te tu baş î an tu ne baş î. Em zanî tu baş î. Rast e gelek xweş. Mêşî hingî vî me vane de em ê baş tu jî bî. Me dît maşala şilxi nûga avêtiye ne weye? Şilxa taze rabe jî. Bawer bike birayê Resûl ev mêşên sisê ne em diçî wê de û şilxi nûga tavîje. Vêca heye jî, nasîbê heye jî. Yani vêca te vê çawa çêkîn ev şilxanî gav? Deve niho ev. Ev sandiqa pêşê we he duhî şilxe ji wê dabû. Ev e şilxa duhî eynî sandiqê de. Min hûn lay min qubana wî nevê de pedek de hene. Û em ê daweşîne tê de û rakindine be were de he. Û şilx zêde di mesela piştî 15 rojê wê heyvîn baştir bîtin, heyvîne doğal baştir bîtin. Yê çîçekê ya heyvîne doğal e. Heta heyva neh, heta dûmeka heyva neh jî em li vê dê ne. Û em ê heyvînê birin hingî daweşine xwe re çi de gundî. Belê. Sesê me rû rî çin, hevalê qemercî te jî hoş xwe hebe. Lê bawereke me hoş xwe hebe, ma çi hoş xwe hebe? Yê bi guhê me vo bide, potqo me vo bide, Xwedê wekîlekî em niko yê tu bikî. Em niko biravî jî ji be, bêje dibêje heçî ji be birave pêtir wo digire. Ne waya, em em ji xwe nefirîn, em ê çi çêkî? Kuro hot hot. Hot du guhê min dizivire hevalê qemercî Xwedê du min dizivire. İnşallah tiştê tunîne û em va zûmên xweş da vê bihara rengîn, va keviyên berfê, vê xwezaya xweş. Xwezî xêra Xwedê re hûn hemî bihatan va zûma bigera. Em gelê spasiya birayê Resîl kî, tu gelê sax bî, tu her hebî.